Beşa çaremîn Di civaka Rojhilata Navîn de berxwedanên dîrokî û lêgerînên çareseriyê. Zanistên civakî yên navend şaristaniya Ewropayê, şaristaniya Greko-Romen orjînal qebûl kirine û li ser vî hîmî hatine pêşdebirin. Ji lewra vê yekê nivîsandin û xwendina dîroka gerdûnî di asteke pêş de berevajî kiriye. Li ser zanistên civakî bi xwe şopên kûr ên van berevajîkirinan hene. Bêguman her serdema bi îdeal yan jî şaristanî bi îhtirasa xwe navend û orjînal hesibandinê bar kiriye. Lê şaristaniya navendî ya Ewropayê dîsa jî di vê mijarê de bi fazîlet rabûye û zû xwe rexne kiriye. Pêşketina ekola rexnegir, nivîsandin û xwendina dîroka gerdûnî zêdetir nêzî rastiyê ango nêzî heqîqetê dike. Lêkolînên di vî warî de yên zanista civakî hûr û kûr bûne. Lê belê weke di zanistan hemûyan de hat dîtin, zanistên civakî jî zêde vediguherin disiplînan û vê yekê jî kir ku rê li ber tehlûkeya belavkirina yekparebûna rastiyê veke. Hukmê Hegel ê weke rastî yekpare ye, li hemberî vê reaksiyona Adorno rastî yekpare nîne, Vê rewşê xulase îfade dike. Reaksiyona ji dîroka gerdûniya makro û di serî de dîrokên neteweyî zêde himbêzkirina dîrokên mîkro yekparetiya heqîqetê xira kirine û neyînîtî zêde kirine. Helwesta yekpare ji ber ku pêvajoyên bûyer, diyarde û têkiliyên wan zêde piştguh dike, di vê encamê de xwedî rol e. Ya rast lê ya zehmet ew e ku mirov helwestên yekpareyî û parçeyî ango makro û mîkro çawa di rastiyê de diqewime di zik hev de bi rêbaza sentezkirinê ji hev derxe û pêşkêş bike. Ez jî di hewldanê xwe yên xwendin, nivîsandin û pêşkêşkirinê de girîngî û îhtimamê bi van nêzîkatiyan didim. Têgîna felsefeya dîroka gerdûnî ya Hegel weke têgîn pêşdeber e. Hegel felsefeya dîrokê dispêre şaristaniya Greko-Romen û bi giranî metafizîk e. Ji lewra ev yek bi dijwarî tê rexnekirin. Rexneya Friedrich Nietzsche li Hegel kirî hînker e. Bi tevaya hêza xwe û bi awayekî eşkere li dijî îdayên mucered jiyana berçav ferz kiriye. Xwestiye bêje rastî berçav e. Wexta vê dike dîroka gerdûnî muceredê bi tevahî ji nedîtî ve nayê. Ji Greko-Romengiriyê dibihure heta bi Zerdeşt diçe. Li wir li dijî metafizîka dîndar a yek xwedayî dest bi lêkolîna felsefeya exlaq dike. Dixwaze felsefeya coş û êşê bike. Me hinekî behsa hegelgiriya çepgir a Karl Marx kiribû. Her çiqas xwe weke materyalîst pêşkêş bike jî mirov nikare bibêje Marx ji metafizîka pozîtîv bihuriye. Zanistperestiya civakî ya Fransiyan bi tevahî mîkroperest e. Di vê de para şoreşa Fransî, dewletdariya neteweyî ya zêde û komargeriyê gelek e. Ekola dîroka Îngilîz a li ser hîmê ekonomî û polîtîka Îngilîz pêş ket jî heta dawiyê pragmatîst e. Armanca wê hemû ev e, ji împaratoriya Îngilîz re ya mezin û xurt dibe, peydakirina palpiştiya dîrokî ji hegemonya vê împaratoriyê re û ji bo wê hîndanîna îdeolojîk e. Ji ber têkiliya wê ya zêde bi pratîkê re ji gavavêtinên Elman û Fransî serketîtir e. Sîstema serketî be, felsefeya wê jî serketî dibe, lê ev nayê wê maneyê heqîqetgir e. Çawa ku her heqîqet serketin nîne, her têkçûn jî îspata çewtî û şaşiyê nîne. Eger em vê rastiyê baş nizanibin, em nikarin li ber şopa heqîqetê rast bimeşin. Sîstema şaristaniya navendî ya çavkaniya wê Sumer a meşa wê ji 5000 salî zêdetir, ji bo dîroka gerdûnî di serê argumanên herî girîngtir te tê. Sedema ku Hegel ev arguman bi kar neaniye, nejîrbûn yan jî korfêhmiya wî nîne. Sedem ew e ku wê demê lêkolînên Sumerîk hê dest pê nekirine. Materyalên di derbarê derketina çavkaniyên dînên Brahîmî de gelekî kêm û bi sînor bûn. Girîngiya sîstema qebîleyan jî pir baş nedihat fêmkirin an jî bi sîstema neolotîk re rola gerdûnî ya pê radibû tam nedihat nirxandin. Di dema Şoreşa Fransî û piştî wê de Naverast bi temamî li lêkolînên dîroka miletgirî û dewleta netewe hatibû vekirin. Her rewşenbîr dîroknas bi pey dîroka xwe ya neteweyî ketibû. Wer xuya dike ku ji ber karekterê şoreşa pêk tê, ev nivîsên li ser dîrokê bi awirekî dijwar ê çînî barkirîbûn. Rewşenbîrên bûrjûwayê di dîroknasiya dewleta netewe de bi rola sereke radibûn. Yên muhafazekar jî ji nû ve ji arîstokrasiya feodal re li bingehekî dîrokî digeriyan, yên demokrat û sosyalîst jî bi pey lêkolînkirina dîroka gelan û kedkaran ketibûn. Xwezaya civakî jî bi qasî ku bi awirekî çînî neyê şîrovekirin tevlîhev û nerm e û her wiha yekpare ye lê helwesteke girîngiya parçeyan jî datîne holê ferz dike. Di serê sedsala bîstemîn de bi doktrîna rexnegir ekola dîrokê ya Annales ango dibistana Frankfurtê helwestên yekpare û parçeyî hûr û kûr girtin dest û li ser sekinîn. Şoreşên zanistî yên di nîvê duyemîn ê sedsala bîstemîn de bandora xwe li ser zanista sosyolojiyê jî kirin, derfet û îmkan dan ku lêkolîn û vegotinên hê bi tewazun bêne kirin. Em dikarin bibêjin di roja me ya îro de em hê zêdetir nêzî heqîqeta gerdûnî û dîrokê ne ango nêzî heqîqeta civakî ne. Eger em ji diyalektîkê tiştekî fêm dikin, divê em baş zanibin li ber serê nêzîktirbûna heqîqetê şaşiyên mezin jî hene. Hegel wexta nasnameya Napolyon û meşa wî ya dîrokî ango tevgerên wî yên eskerî û siyasî dinirxandin, ji aliyê cewherî ve ji xelekeke rast û girîng dest bi mijarê dikir. Dîsa wexta ku Napolyon weke xwedayê daketiya rûya erdê û sîstema wî jî weke şêweyê dawî yê dewletê ye herî îdeal û herî homojen hukum dike, weke vegotin xwedî xisleteke hînker û peşteber e. Heqîqetparêzî di vê mijarê de divê neke ku mirov Hegel ji nedîtî ve bên. Napolyon weke kes dîrok bi xwe ye ku heta wê demê hatiye. Eger hêmanên madî û manewî yên ew derxistin holê bêne lêkolînkirin wê zehmet nebe mirov bigihîje vê encamê. Eger em bi kurtî şîrove bikin em ê wiha bibêjin, Xrîstiyantiya di hîmê şaristaniya Ewropayê de û sêberiya Bav Kur Ruhê Pîroz ê di cewherê wê de xwe di Napolyon de nîşan dide û ev yek tê fêmkirin. Xrîstiyantî çiqasî dibe dewlet, xwedayetiya di hinavê wê de şêweyê berçav ê dewletê digire. Jixwe mirov dikare şîroveyên bi vî rengî ji bo cihûtî û misilmantiyê jî bike. Dema ku dêrên neteweyî û xwedayê bûye dewlet dibin yek, hingî dewleta netewe dikare weke xweda bê şîrovekirin. Ya Hegel jî kirî ev bû. Mirov dikare vê şîroveyê hê jî pêş de bibe û bi awayekî berfireh bi kar bîne. Her wiha ji bo mirov baştir serwext bibe şîrovekirina têgîna xweda gelekî girîng e. Durkheim jî dema xweda weke forma nasnameya civakî şîrove dike, sosyolojiyeke baş kiriye. Têgihîştina li Xwedê ji aliyê sosyolojîk bi awayekî herî rast ew e ku wî weke forma giştî ya civakê şîrove kirine. Ya ez jî bi tenê dixwazim li vê zêde bikim ev e. Ez di şûna form wiha dibêjim. Xweda bernameyeke siyasî civakî ye. Ez wexta behsa têgihîştina Muhemed a li Allah bikim ez ê hewl bidim vê xisûsê bi firehî şîrove bikim. Ji vê jî girîngtir ev xisûsên şîroveyê derbarê dînê Brahîmî de ne. Mirov vegotinên mîtolojîk ên Misir û Sumeran û panteonên wan ên xwedayan weke dane bi kar neyne û behsa sosyolojiya dînên Brahîmî bike, tiştekî bêîmkan nebe jî wê gelekî kêm bimîne. Eger em meşa xwe ya berepaş dewam bikin, em ê ji belgeyên nivîskî yên şaristaniya Sumer gihîştine ber destên me, destanên Înnana û Gilgamêş bibînin. Ji şîroveyên li ser van destanan mirov dikare baştir hîn bibe. Ji bo dîroka gerdûnî ev arguman bi tenê nebe jî di vî alî de yek ji rêbazên girîng e ku nayê redkirin. Mirov dikarin bibêjin ku bi şîroveyên bi metafizîkê dîrok nayê nivîsandin. Ev îdayeke gelekî pûç û zuha ye. Ji bo vê jî bersiva min wiha ye, Çanda mirov bi pêşketina xwe ya heta niha bi giranî metafizîk e. Ji xwe ne rast e ne jî mimkun e ku mirov metafizîkê bi tevahî li derveyî heqîqetê bihesibîne. Hatiye fêmkirin ku pozîtîvîstên xwediyê vê îdayê bi xwe metafizîkvanên herî çor in. Di vê mijarê de nirxandineke Nietzsche pêşiya mirovî rohnî dike û ew jî ev e, Ya girîng kirin an jî nekirina metafizîkê nîne, ya girîng kirina metafizîka baş e. Di jiyanê de metafizîka êşê kêm dike, coş û şahiyê zêde dike, metafizîka baş e. Ji bo metafizîka xirab jî mînaka herî bi tesîr dewleta netewe û faşîzm in ku bi têgihîştina pozîtîvîst a gerdûnî hatine vejandin. Eger em car din li mijarê vegerin em ê bibêjin, mirov heta sîstema şaristaniya navendî fêm neke, têgihîştina li dîroka gerdûnî jî wê pir kêm be. Mirov dîroka gerdûnî jî fêm neke, wê têgihîştina wî ya dîrokên civaka ne tenê kêm be, Ji ber ku wê danaberhev nebe, wê bê mane be. Di vê mijarê de divê ez têbîniyeke kin jî ji bo sîstema qebîleyan li mijarê zêde bikim. Rast nîne ku mirov qebîleyê belkî jî piştî klanê weke mijara vegotinê ya herî mîkro bibîne. Klan jî weke qebîleyê avahiyeke sîstemîk e û xwedî xisletên gerdûnî ye. Eger mirov sîstema klan û qebîleyan li vegotina dîroka gerdûnî zêde neke û şîroveyan bike, wî şîroveyên mirov ne tenê tijî şaşî bin wê gelekî jî kêm bin. Çawa ku di roja me ya îro de bêyî dîroka neteweyî qala dîroka gerdûnî nayê kirin, bêyî klan û qebîleyan jî qala dîroka gerdûnî û parçeyî nayê kirin. Bi vedîtina nivîsê destpêkirina dîrokê bi temamî tercîheke mîtolojîk e. Mirov bibêje mîtolojiya pozîtîvîst hê rastir e. Ev ravekirina kurt a di derbarê lêgerîn û berxwedanên dîrokî de weke pêşek ji bo serwextbûn û têgihiştina li mijarê girîng e. Pêvajoya şaristaniya navendî wexta bi rewşa xwe ya orjînal dest pê kir, dinyaya ew li dijî wê pêş diket, ew dinya bû ku serdema civaka neolotîk bi tevahiya heybeta xwe dijiya. Di navbera her du pêvajoyan de mirov dikare diyalektîkeke bê qusûr deyne. Mirov nikare gumanê jê bibe ku li perestgehên rahibên Sumeran tevahiya planên hûnandina vê diyalektîkê, proje û bingehê bijîanîna wê hatine danîn. Em bi çi belgeyî empirîk, çi jî rasyonel mucered bifikirin, têkiliya diyalektîkî ya hatiye danîn bi bûyerên mezin avis e. Bi tevahî nirxên çanda madî û manewî ya herêma herî bi xêr û bêr hîlala bi bereket a Mezopotamya jor bûye yêdekê şaristaniya Sumer û weke malzeme kirine xizmeta wê. Bi xebitandin û veguherandinê makîneya jê re şaristanî tê gotin wê bê afirandin. Divê ez bi bîr bixim ku dîroknas Gordon Childe çanda Mezopotamya jor bi çanda Ewropayê ya piştî sedsala şazdemîn re hev nirx dibîne. Divê mirov li ser gotinên şaristanî û mekîneyê raweste. Li ser sekinandina wan jî hewcedariyeke girîng e. Şaristanî ji ber ku bûye sîstema serdest, gotinek e ku propagandaya wê gelekî hatiye kirin. Gotin bi maneya bajarîbûn û sivîlîzasyonê tê. Şaristanî di heman demê de navê jiyana nû ye û bi gotin û sifetên weke medenî, modern, centilmen, rasyonel, bi rêk û pêk, kibar, delal, bi hesêb, bi plan, ewle, aştiyane û her wekî din bi sêwa tê mezinkirin û bilindkirin. Bandora çanda madî di jiyanê de bi van gotinan tîne ziman û çanda xwe ya manewî jî bi panteona xwedayê nû û teswîrên cennetê dikemilîne, gurçûpêş dike. Çanda manewî bi van têgînan ji hêzên şaristaniyê re bernameyên wan ên mezin ên bêmirinî û mukemeliyetê barkirî pêşkêş dike. Gotinên di derbarê çanda madî de bernameya herî kêm ji bo jiyana rojane pêşkêş dikin, vegotinên çanda manewî bernameya mezin a îdealên jiyanê û mirov karibin xwe bigihînin wan pêşkêş dikin. Ji ber ku karîbûn bernameyên mezin an jî herî kêm pêş de bibin, divê mirov perestgehên rahibên Sumeran girîng bibîne. Perestgehên di roja me ya îro de bi tenê bi kêra propagandaya nîzama heyî tên. Perestgehên orjînal ên Sumeran paşê wê di pêkhatina fenomenên şaristaniya ji 5000 salî zêdetir xwedî temen re malzorokiyê bikin. Gava pêşî di avakirina bajar, çîn, dewlet û tevahiya sazî û îdeolojiyên wî de bi xwe cî girtine û meşandine. Ango şaristaniya jê re mekîne tê gotin, rewşa wê acenta afirandine. Divê mirov hîç gumanê jê nebe ku koka têgîna afirîneriya xwedayî têkiliya xwe bi afirîneriya mekîneya şaristaniyê re gelekî heye. Têgîna şaristaniyê weke mekîne hêjayî ji hevderxistin û analîzkirinê ye. Gotina mekîne hem nav e hem jî sifet e ku ji amûrên weke otomobîlan ên xwe bi xwe dimeşin re tê bikaranîn. Pirsa divê were pirsîn ew e ku ev makîneya civakê ya hatiye avakirin maneya wê çi ye? Eşkere ye ku pê dixwazin civaka kontrol kirine û li ser xwedî hukm in, bi lez bixebitînin û bi vî awayî zêdetir mayeyên civakî bi dest bixin û desteser bikin. Erê, bikêrhatin û fonksiyona dîrokî ya vê mekîneyê wisa ye. Fonksiyon ji wezîfeyê cuda ye. Têgîneke têkiliya xwe bi cewher re heye. Wezîfe tê terikandin lê fonksiyon nayê berdan. Ji ber ku xisûsek e, bi binye û cewherê amûr an jî organê pêwendîdar re têkildar e. Eger amûr belav bibe, wê wextê fonksiyon û kêrhatina wî jî diqede. Şaristaniya bi bajêr, çîn û dewletê hatiye hûnandin, mekîneyeke bi vî rengî ya fonksiyonel e lê civak nîne. Civakê dixebitîne, hem jî bi lez dixebitîne. Wexta ku li hesabê wê nayê naxebitîne, bêkar dihêle. Bi vê jî qîma xwe nayne, dest datîne ser mayeyan. Ji bo vê jî her cure tevdîra xwe ya îdeolojîk û eskerî dike. Levîathanek e, ango cinawirek e ku bi hezar hîle, derew û bêrehmiyê xwe li ser serê civakê digire. Li qadên herî baş ên jeobiyolojiya bi milyonan salî dewamkirî li ser çanda civakê afirandiye rûdinê û bi xwedayetiyê radibe an jî xwe dihesibîne, bi hesabkirinê xwe dihesibîne. Di vê rewşê de divê mirov vê pirsê bike, Yên weke barbar û cinawirane kî ne? Gelo civakên bi xwezayê re di zik hev de weke zarokê li ber pêsîra diya xwe jiyanê dewam dikin an jî yên li pişt wan siwar dibin û nirxên wan desteser dikin barbar û cinawir in? Eşkere ye ku wext e mirov têgînê beravajî bike, belkî jî ji mêj ve ji bo vê yekê dem hatiye û derbas jî bûye. Divê em ji bîr nekin ku piraniya me ya mirovan şaristaniyê em ehmeq kirine û ji vê jî wêdetir nikarin biçin. Ango em ew in ku mekîne me dixebitîne. Weke her mekîneyê şaristanî jî di dema xebata xwe de dikarin bihilhilin û pêxîrtengî bibin. Pêxîrtengiyên giran û pirsgirêk ti carî kêm nabin. Lewma di encamê de civakên zindî yên mirovan yên ku li wan tê hukûmkirin xwedî mejî û xwestek in. Ji lewra ev hebûnên civakî xwedî xisleteke nerm in, nikarin demên dirêj li zehmetî û derewan xwe rabigirin. Dikarin li ber xwe bidin, serî rakin, xeyalên jiyanê yên manedartir, azad, wekhev û biratiyê bikin. Ji bo vê jî dikarin xwe bi rêxistin bikin û heta şer bikin. Em mijara xwe li ser vî bingehî di bin sê sernavên sereke de dewam bikin.